Bismillahirrahmanirrahim. Seredan ji ber Xwedê Teala. Ku mirov ji ber Xwedê Teala sera kesekê bidet, ji ber Xwedê Teala hecê biket. Pêxember aleyhîsselatu wesselam bo me behsê zelamekê diket ku sera birayek xwe dabî ji ber Xwedê Teala hecê diket. Vêca çi birayê te yê deybabî bit yan Kesek bit tu hecê bikî, ne yê deybabî bit hema ji ber Xwedê Teala tu hecê bikî. Pêxember dibêjit aleyhîsselatu wesselam, Enne reculen zare exen lehu fî qeryetîn uxra. Bêjit zelamekê sera birayê xwe da li gundek dî, li cihek dî. Bêjit fe ersedallahu lehu ala medrecetihi meleken. Bêjit Rabbul Alemînî Ezze we Cel melaîketek virê kirit rêka wî da. Ev melaîketê ser şiklê beşerî û mirov a. Felemma eta aleyhi qale eyne turîdu. Piştî evî melaîketî dîtî û gotiyê te çi divêt? Yanî boçî te bajêrê xwe hêlatiye, gundê xwe hêlatiye, tu hatî vêrê. Çi got? Got, Urîdu exen lî fî hazîhîl qerye. Got, Min divêt ez birayekî xwe bibînim li vî gundê hene. Îna vî melaîketî gotê, Hel leke aleyhî mîn nî'metîn terubbuha? Gotê, Erê, te şûlekî dinyayê di navbeyna we de heye ku tu ji ber hindê sera bidî? Evî çi got? Qale la, gotê nexêr, xeyre ennî ehbebtuhu fîllahî azze we cel. Gotî ji bilî vê çendê ez ji ber Xwedê Teala hecê dikim. Ji ber Xwedê Teala ez hecê dikim, ji ber hindê ez dê çim seradim. Îna çi gote evî melaîketî? Qale fe înnî resûlullahî îleyke. Got ez jî hinartiyê Xwedê Teala min bo te ku ez vê mizgîniyê bidim te. Bi ennellahe qed ehebbeke. Got ku Xwedê Teala bêguman heşte diket. Heşte diket. Kema ehbebtehu fîh. Ka çawa te jî ji ber Xwedê Teala hecê kirî. Exracehu Muslim. Yanî ka çawa te ji ber Xwedê Teala hec vî mirovî henê kir, bizane Xwedê Teala jî hec te dikit. Subhanallah. Bila te kesek hebit tu ji ber Xwedê hecê bikî. Çinkî sebeb hecêkirina vî kesî dê hecêkirina Xwedê Teala bi destê te ve înet. Heger Xwedê hec te kir dê di dinyayê de feyde kî. Heger Xwedê hec te kir dê li ber mirinê feyde kî. Heger Xwedê Teala hec te kir dê di qebrî de feyde bî. Heger Xwedê Teala hec te kir dê ji ezabê xilas bî. Heger Xwedê Teala hec te kir dê çiye di behiştê de. Dua ji Xwedê Teala dikim. Xwedê Teala hevalîniya wan kesa bi rizqê me biket. Evêt em bo Xwedê Teala hecê bikin. Ya Rabbî hecêkirina wan kesa biket dilê me de, ev hecêkirina henê dê me nêzîkî te ket. Ya Rabbî dua ji te dikin tu me ser hecêkirina biranetiyê ji ber te bi wecihê te bimirînî. Amîn, amîn, welhemdulîllahî Rabbîl alemîn.